Belê temaşevanên hêja ji bo ku em bêhtir zanyariyan li ser Dilêr bizanibin anha bi ser ya telîfonê diya Dilêr ji Hewlêrê li gel min e. Belê xatûn dema te baş be. Dema te jî baş be. Di destpêkê de kurê te kengî û çawa winda bû? Xwedê kurê min nozdehê heyvê heyva heşta 2014. Belê. Ha ji malê derket, çû Dêrkê û ji Robinîro derket û heta weke îro ti ilmê me jê nîne. Li ku dê bê, cem kê bê em nizanin. Baş e, ji ber çi Dilêr seredana Rojavayê Kurdistanê kiribû? Xwedê çûbû serekî li cem ehl nemabû. Weke roja giha hejdehê heyvê giha wir û roja nozdehê heyvê Belê. ji malê derket heta weke îro em tişkî ser nizanin. Belê tu wekû diya vî ciwanê windayî tu kesî tawanbar dikê, tu kesî îttîham dikê bi girtin yan jî revandina kurê te? Îna wela heta niha ez ti ilmê min jê nîne. Ez nizanim cem kê ye, li ku derê ye. Ez nikarim ti kesê îttîham bikim. Bes kurê min derketiye û ez nizanim heta niha li ku derê cem kî ye. Ez hêvî dikim hinek tiştekî ser zanibin, ilmekî. Baş e, we hewl neda, we muhawele neda ku hûn tiştekî ser bizanibin, we seredana ti kesî nekir? Belê wela bavê wî çar heyva Sûrî ma lê geriha çû cem yeqekê, çû cem kesek nema û lê negeriha ji wana pirsî ku em tişkî nizanin. Heçî heyî ku reqeme telîfona xwe deyne cema û sûretê kurik gol cema bê em ê ilmetî we kin. Heta niha ti ilm jê nehatiye. Baş e diya Dilêr, tu dixwazi tiştekî di riya arkê re bêje, banga te çi ye? Xwedê ez hêvî dikim ê got tiştekî ser kurkê min zanibê. Dîtibê li derekê telîfona me bikê û ez spasiya we dikim û spasiya çi kesekî alîkariya me bike spasiya we dikim. Bes hêviya min ez kurkê xwe bibînim yan telîfonekê jê bibihîzim. Belê diya Dilêr em jî hêvî dikin ku tu kurê xwe bibîne gelekî spas ji bo agahî û şiroveyên te.